dem parti inisiyatifa jinan a pêdiviya min bi aştiye heye û dayikên aştiye bankê hikûmet û parlamentoyê kirin ku ji bo çareseriyê gavên ber bi çav bavêjin. PKK'nin silah yakma yıl dönümü ve bu 11 Tîrmeha 2025 ji bo pêvajoya çareseriya Pirsgirêka Kurd rojeke dîrokî bû. Di vê rojê de PKK'ye çekên xwe şewitand û îradeya xwe ya aştiyê nîşanda. Bi boneya vê rojê, Hevseroka Dem Partiye Tülay Hatimoğulları daxuyaniyek da. Hevseroka Dem Partiye Tülay Hatimoğulları diyar kir ku merasîma şewitandina çekan nîşaneke xurt a îradeya aştiyê bû. Hatimoğulları bi bîr xist ku bi banga rêberê PKK'ye Abdullah Öcalan pêvajoyeke nû dest pê kiribû. Lê di vê sala derbasbûyî de dewletê gavên pêwîst neavêtine. Hatimoğulları dest nîşan kir ku di vê şert û mercên Abdullah Öcalan werin baştir kirin, girtiyên siyasî werin berdan, sepana tayînkirina qeyûman bi dawî bibe û qanûna çarçove bêyî derexistinê ji aliyê parlamentoyê ve were derxistin. û wiha got. Di vê ev derfet neyê wenda kirin. Di vê deriyê şer were girtin û deriyê aştiyê û demokrasiyê were vekirin. ve demokratik siyasetin önünü sonuna kadar hep beraber açmayı başaralım. İnisiyatifa jinan a pêwîstiya min bi aştiyê heye jî bi heman rojevê li ber parlamentoya Tirkiye daxuyaniyek da. İnisiyatîfê te kes kir ku rakirina tevahiya çekan ji jiyana giştî tenê bi demokratîkbûnê mümkün e. Di daxuyaniyê de hat destnîşankirin ku di sala borî de gavên demokratîk ên pêwîst ji bo aştiyê nehatine avêtin. İnisiyatifa jinan ji bo çareseriyê ji dewletê xwestin ku dawîl pratîka tayînkirina qeyûmên dewletê were anîn, girtiyên siyasî werin berdan, mafên zimanê dayîkê werin parastin û qanûnên ku rêl ber siyaseta demokratîk ve dikin werin derxistin. Hatta sürecin çerçevesi olarak yasanın meclise gelmesi konuşulduğu bu günlerde Her wiha dayîkên aştiyê bi boneya rojê daxuyaniyeke dan diyar kirin ku herçend roja ku çek hatin şewitandin hêviyek mezin dawan jî di salekê de tu gavên berbiçav nehatine avêtin. Dayika aştiye Sultan Bozkurt anî ziman ku zarokên wan bi rûmet çûn divê ew bi rûmet vegerin. Banga me heyê saet berî saetê dewleta Tirkî gava bavîne hege ve yasê derxîne jî bera yasê derxîne yasa ki bi liya qîme derxîne. Kene liya qîme be emû yasa wan jî qebûl nakin. Yasa ki liya qîme çingî zarokê me bi serfîraz çûne wê bi serfîrazî jî bên wê bi serfîrazî jî ji hefsê bi serfîrazî ketine hefsê wê bi serfîrazî jî ji hefsê derkevin. Dayika aştiye Güler Buğday jî diyar kir ku dayik bi salan ele aştiye digerin û destnîşan kir ku bêçalaktiya dewletê fikaran zêde kiriye û ji bo serkeftina pêvajoyê gavên berbiçav hewcene. Roja yani sala wî qediya zarokê me hên jî em dibêjin aşitî ka aşitî li ku derê ma. Di heman demê de parlamenterê CHP'ye yê Amedê Sezgin Tanrıkulu li ser pêvajoya çekberdanê axivî û destnîşan kir ku agahiyên piştrast-kirî hene ku nîşan didin êdî endamên rêxistinên çekdar li Tirkiye tûnene. Tanrıkulu tekes kir ku di vê qonağê de divê demokratîkbûn û reformên qanûnî bi lez werin bicihanîn. Süreç uzadıkça